تیپا پیزوتê ji tîpên min de elesa bêdeng diçe, mîna kaniyekî di tîpa surûtgotinekê de dirje. Bûme pîzûtekî di nav xwe de êş didirêje, bi xemgînî di çirûska bêxew de vedişêre. Min zêde teysîm bike, ey heyva ku bûye, mîna zîndanekî teng di dilê min de. Ey heyva evînê ji ber tu aminî te daxwaz dikim, ku di dilê min têhinbûyî surût bikî. Min ronahiyê winda kiribû, ji dema ku min jê hez kiribû, çendî ew mîna ser biran ser te, wisa min wê nas kiribû. û li vir ser rêyên mala yara min roja rojbûn û zaroktiya xwe ragihand. Bi wê van helbestên min xwe ditewînin, tîpên min bang dikin, ser sîngê bêdewbûna wê stêr kekim, di şewqê wê de ta vikin welatê min ronî dibin. Min xema felekê bi bêrîkirina xwe de rizgar kiribû, wekî pîzût û agirê xweliyê bilêv kiribû. Serniviştê ser hibirdankê xwe de bilind kiribû, ji ber vê jî li gel ronahiyê wekî serwerekî ji dayîk bûm, kelehên dildariyê bi xebata xwe ava dikim. Erd bi hevgirtinê evînê di rehjenên me de di cîhana nakokiyan de jiyan dike. Yekîtiya evîndaran mezintirîn helbest e, mirnîşînên kînan dihejîne. Mirovatiya mirov daxwaz dikim, bû bi xuristî jiyan bike, her reşiyê ronavêj bike. Dîrok singê xwe rojekê ji evîndara re venekir, bû armanc bike xelasiyê. Lêbelê her timî bi talîbûn derbas dibû, bûyên windayî ra dûrgeh dibû. Kanî bi kurahiya asûyê ser her wêranbûnê û her hişkê diaxive. Ser xeyda me ya di nav rehjenan de bicih bûye. Windabûnê me di talîzûkê bêbextan de. Ez ji êşan re şûreşekim, ji evîndaran re rêberekim. Wê bibe ew evîn gewrtirîn şûreş. Wê bibe ew evîn gewrtirîn şûreş, jêra jiyan bi her rikberî surût bike. Ez alîgirê evînê me di dema tarîbûnê de, dijberê efsanên bapîranim, daxwazê cîvakeke nerîn surûştî dikim. Di nav de em ê xewna her bangdayekî pêk bînin.